برادرین من پککی خود جوان رازی بدید شیروکا جنه و دوسیا جنه پارتیا جنه آزادیا گله کرد آزادیا جنه yani PKK اولو آزادیه کی چه کریه دی دنیای تبیده yani آزادیا تیروتلورا آزادیا کیزکا آزادیا اون چه yani نه تنی آزادیا کرد و زاروکی کرد و جنا کرد و میری کرد و yani حمودش آزاد کردی چه تشتکی اولو دناوا جواکا کرد هبه دناوا قضايا کرد هبه PKK berpirsiyarê azadiya vî îştîhanê ye. Yani ne PKK bana ji wan dernet ketin zozana û keriyê pezê xwe nedibirin zozan. Ne PKK bana ev qehwe tune bû. Ne PKK bana ev elektrîk û ceyran tune bû. Ne PKK bana internet tune bû. Yani em çi bêjin? Hema PKK hemû tişt azadiya me, jiyana me, nefesa me em deyndarê PKK ne. PKK wilo vê reklama hanê, vê dogmatîzma hanê dixwaze xwe di nava gelê Kurd de bide diyarkirin ku gelê Kurd deyndarê PKK'yê. Na mesele tersî wê yê yani PKK deyndarê gelê Kurd e. PKK sûcdar e di heqê gelê Kurd e. Ne tenê deyndar. Sûcdar e jî. Hela deyndarî ji deyndariyê wê de tir sûcdarî kiriye. û sûcên mezin kiriye PKK di heqê gelê Kurd de, îroka gelê Kurd, mafê gelê Kurd, serkirdaya gelê Kurd, xwezaya gelê Kurd, keçî xortên gelê Kurd. Ji xwe binêrin vê daxuyaniya hanê şervanên YPG heştê Adarê bi heybet pîroz kirin. Bi heybet. Ez çi bêjim yani ji van biraderê baş e yani bere van tiştîhan derxînin ji wan bikaribin em jî programê xwe çê bikin yani. Ev rast e yani ne van tiştî PKK û medya PKK bana me yên behsa çi bikin me ji xwe re behsa tiştek din bikin. Yani tiştekî pozîtîv heye, tiştekî PKK'yê pozîtîv ve heye. Heştê Adarê bi heybet ja çi bi heybet dibînin ku êrişên Tirka heye, firokên Tirka tê êrişî herêmê dike wê biçin şervanên ciwanin Kurda û xas bi taybet jî nemaze jin, keç ew ê wan derxînin torena û li nabêjin ku niha firokekî Tirka were li wan bike. Bi heybet heştê Adarê pîroz kirin. Yani vegerin xwestiya ji mala Xwedê re ana ez teyrek vama û elwê derê û min li nasnamê wan ciwanê han binêriya, wan keçê han binêriya min ê nas bikirin gelek jê zarok in. Zarok in û PKK wan xistine bên çek, bên sîlah. Yani gotinekî Tirka heye di nava Kurda jî tê gotin yani. Dibêjin kes Qereçî xatûn olmaz yani. Keça Qereçî nabe xatûn. PKK jî qaşo divê em bûne dewlet, em bûne desthilatdarî û xwelîseriya demokratîk û em bûne ekolojî û em bûne jin ciyan azadî û tiştê ku dibêjin. Lê PKK dev ji finasê xwe yê genî bernedaye. Revandina zarok ku sûcekî şer e. Heta roja îro PKK yani hefte derbas nabe, meh derbas nabe ku ciwanekî Kurd yan jî keçekî Kurd, zarokekî Kurd revandiye. Ev ana ez ê ji we re fotoyê vedînim qurbaniya herî dawî a revandinên PKK. Ev keçekî Kurd e, ciwanekî Kurd e
ji herêma Tiltemir li Rojavayê Kurdistanê tevgera ciwanên şoreşker ku girêdayê istixbaratê PKK'yê wê keçikê revandine û kanala Rûdawê pê re hepeyvîn kiriye ji bo ku bêje lê rojnamegerê ku pê re hepeyvîn dike Dilbixwîn nabêje revandine, dibe birine. Navê revandinê bi kar gotina revandinê bi kar nayêne. Ev ne rojnamegerî û ev ne objektif e yanî. Ev yek ev mijarekî din e yanî. Dilbixwîn û Rûdaw ne mijara min in yanî. Lê vê keça ciwan û vê dayîka hanê vê jina Kurd ya PKK wilo û rêxistina PKK û YPJ û ew baskê jina ê di nava PKK ji ber xwe xuyayî yanî xuyayî ji ber xwe fedî nakin yanî. Yani hema bi kêmanî di rojê heştê Adarê û nêzîkî heştê Adarê revandina keçên ciwan zarokên Kurda nekin vî karîhan nekin. Lê na wê bikin. Ja tiştê di wê hevpeyvînê di balkêş min berê jî gotibû bavê xanima hanê ew dayîka ku wê keça hatiye revandin dibêje tunelên eskerî di hundirên dibistanê de bû. Keçikê ji hundirê van tunelên eskerî. Ev gotin wilo di ber ê bêjerê Rûdawê re spîkerê nûçeyan re derbas dibe wilo şok dibe lê nakole. Yani wilo bira dû nade nabêje ku ev jî sûcekî şer e dema ku tu deverekî sivîl dibistanekî dibike cihekî eskerî û tu tunelên eskerî dibinê van dibistana û ja tu xelkê ne ji ber deriyê dibistana tu birevîne tu ji hundirê dibistanê birevîne di rêya tunela de kabê divê keçikê kabê Kurd derxistine. Ev yek ji serencam û qezenc û destkeftên xwelîseriya demokratîk revandina keçên ciwan, keçên zarok û çekdarkirina zarok. Ev sûcê şer e ne sûcê şer e serokê HPG Birêz Kanhakî ye. Ji xwe Nûrdîn Sûfî distê xwe jê bişon ka gelo Bahoz Erdal ya ne Bahoz Erdal ew jî sûret memelesî jî Bahoz Erdal jî ne li ber tiştekî yanî. Ê berpirsiyar Cum'a û Duran Kalkan in yanî Ebasîn ev berpirsiyar. Ev jî yanî di heştê Adarê de bi şêweyekî heybet ku bi revandina zarokan, bi revandina keçê Kurdan PKK li Rojavayê Kurdistanê pîroz kir.